Analizeke sosyolojik a destana Memuzîn, Arslan Özdemir. Xwardeçûyîna civakê li ciyê ku berjewendiyên TKK'sê li ser exlaqê bi ser dikeve dest pê dike. Memuzîn yek ji berhemên herî giring ên edebiyata gelêriya Kurdî ye û di vê berhema Ehmedê Xanî ya Nemir de her kesayetek diyardeyên civakî temsîl dike. Di vê çarçoveyê de karakterê Beko Ewan bi taybetî ji bo têgehiştina bêdadiya civakî, bandora berjewendiyên TKK'sê li ser civakê û dînamîkên desthilatdariyê giring e. Beko Ewan di destanê de wek kesayetiyek manipülatîv, xapînok û xerab hatiye nîşandan. Motivasyona wî ya bingehîn ew e ku berjewendiyên xwe yên TKK'sê zêde bike, ji bo vê armancê guh nedana nirxên civakî û edaletê. Ev taybetmendî Beko Ewan ji ferdekî tenê ve diguherîne tîpolojiya civakî. Beko Ewan nûnerê sistemekê ye ku berjewendiyên TKK'sê di rêza feodal de li ser berjewendiyên civakî dikevin pêş ku dibe sedema hilweşînên civakî yên giring. Hewldanên Beko Ewan ên ji bo pêşîlêgirtina li evîna Memuzînê tevî ku di hiyerarşiya civakî de ji çîneke jêrîne jî nakokiya berjewendiyan di navbera çînên jêr ên civakê û çînên jor de nîşan dide. Lêbelê di vê nakokiya berjewendiyan de Beko Ewan berova jî kesên din ên Çîna jêrîn rêyeke ku bi tevahî ji nirxên exlaqî bêpar dimeşe. Di şexsê wî de rexne li fîgûreke ku hîlekariya TKK'sê di ser hevgirtina civakî re derdikeve pêş heye. Giring e ku Beko Ewan were lêkolînkirin. Nemaze di warê helwestên berjewendî Parîs ên ferdên Çîna jêrîn ên di nîzama feodal de û bandora van helwestan li ser dînamîkên civakî. Di civakên feodal de serokên eşîran an ji kesên Çîna jor bi gelemperî weke hêzên serdest derdikevin. Lêbelê kesên Çîna jêrîn jî xwedî potansiyela ku bandorê li ser vê nîzamê bikin bi jêhatiyên xwe yên hîlekar û manipülasyonê hene. Bekoyê Ewan li hember evîna pak a Memuzînê bi bikaranîna van hunerên manipülasyonê ne tenê berjewendiyên xwe yên TKK'sê diparêze, di heman demî de zirar dide nirxên civakî yên vê evînê. Di dema ku Memuzîn avayiyeke civakiya feodal nîşan dide, tevgerên ferdî yên Beko Ewan yek ji hêmanên giring ên hilweşîna vê pergalê ne. Di pergala feodal de kes bi giştî ji bo ku berdewamiya pêkhateya civakî misoger bike hatine teşekkirin. Lêbelê Beko Ewan weke kesayeteke ku vê berdewamiyê têk dide û dibe sedema kaosê derdikeve pêş. Di şexsê wî de derdikeve holê ku berjewendiya TKK'sê çi qasî bi hêsanî dikare zirarê bide nîzama civakî. Di nîzama feodal de kesayetên desthilatdariya kevne şopî bi gelemperî weke parêzvanên nirxên exlaqî û giyanî yên ku civakê li hev dikirtin dihatin dîtin. Lêbelê Beko Ewan hevgirtina civakî têk dide û li gorî berjewendiyên xwe yên TKK'sê li ber xwe dide û lê dijî van nirxane. Ev rewş dibe sedema hilweşîna pêkhateyên exlaqî yên ku civakê bi hev re digire. Kiryarên manipülatîv ên Beko Ewan qelsî û dînamîkên gendeliyê yên civaka feodal bi zelalê radixeber çavan. Beko Ewan mînakeke berbiçav a gendeliya exlaqî ye. Helwesta berjewendîperest a Beko Ewan ya li hemberî evîna pak û îdealîzekirina di navbera Memuzînê de nîşan dide ku ji bo berjewendiyên TKK'sê çawa dikarin nirxên civakî xerab bibin. Têkbirina hevsengiyên wî yên civakî weke kesayetek ku vê gengeliyê geş dike ne tenê weke zirarek kesane, di heman demê de wekî hêmanek ku hilweşîna civakî bileztir dike jî were nirxandin. Gendeliya exlaqî ya Beko Ewan eşkere dike ku reftarên kesên ku li dijî nirxên ku wan di civakê de digirin çi qasî wêrankar e. Her çalakiya ku ji bo berjewendiyên xwe yên TKK'sê pêk dê, zirareke ciddî dide pêkhateya exlaqî ya civakê. Ev ziyan tenê di asta TKK'sê de namînin, dibe sedema hilweşandina pîvanên civakî û helandina nirxan. Beko Ewan di destana Memuzînê de ne tenê weke kesayeteke TKK'sê, divê weke sembola hilweşîna civakî û helandina nirxan jî bê nirxandin. Beko Ewan ku nûnerê pirsgirêkên ku ji ber qirêjiya pergala feodal, qirêjiya exlaqî û berjewendiya TKK'sê afirandiye, di vê warî de rê li ber rexneyeke dîrokî û sosyolojik vedike. Hebûna wî ne tenê weke kesayet, divê weke diyardeyeke dînamîkên hilweşîna civakî jî bê nirxandin. Çavkanî, Ehmedê Xanî, Memuzîn, çapên Cihêreng.